Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala rasulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Îro inşallah em ê pê derzên tewhîdê dewam kin. Me heta derza xwe ya îro me ser Tewhîdê behs kir, şertê û mana tewhîdê çi ye? Me gote La îlahe îllallah tê çi manayê? Taxût kî ne û çi ye? Şirk çi ye? Însan çilo karê tobe bike? Me gote yek xwe çilo ji taxûta dûr dike, yek çilo taxûta red û înkar dike. Me gote hukmî îslam çi ye? Demokrasî û îslam lev tên me ser serwerî hukmdara Allah Azze we Cel me ştexilî. Îro înşallah ez dixwazim ser mijarka muhîm aslında biştexilim. Ez dixwazim ser şexiskî biştexilim ew însan navê wî Mustafa Kemal Atatürk e. Vêga hûn karine rabin û bêjine min alaqa min pê Mustafa Kemal Atatürk çi ye? Yanî çima ez vêga vê nakê his bikim? Yan çima tu ser însankî diştexilê? Normal de vê nakê zanibin Mustafa Kemal Atatürk însankî şexiskî muhîm e ji bo name Musliman e çunkî Mustafa Kemal Atatürk muşkila problema hemû Muslimane ye ya Tirk, Kurd û Ereb kî bê. Çima? Çunkî Mustafa Kemal Atatürk şerîet û xîlafetê rakird. Xîlafeta ku piştî peygamberê me aleyhissalatu vesselam Ebû Bekir wê xîlafetê îlan kird, wê xîlafetê Ömer, Osman, Elî radiyallahu anhum vê xîlafet dewam kirdin, payra îşte Hesen, Muaviye û Emewî hatin. Piştre vê xîlafetê Ebbasî dewam kirdin, payra Selçûq hatin, Memlûk hatin, payra ê Osmanî hatin. Ema vê xîlafetê dewam dikirdin. Yanî ew dewletê Îslamê yanî muşkilê wa jî hebin, dîsa ew dewlet bi hukmê Allah hukum dikirdin. Pê tiştê ku Allah nazil kirdiye bi kitaba Xwedê hukum dikirdin. Wir xelîfe hebûn, ê ku bin Quranê de bûn, bin qanûnê Quranê de bûn. Sala 1924 de Atatürk Mustafa Kemal tê û vê xîlafetê bira dike. Heta Peygamberê me aleyhissalatu vesselam, heta Mustafa Kemal Atatürk xîlafet hebû. Mustafa Kemal Atatürk pêşî bû, ê pêşî bû ê ku vê xîlafetê rakird. Îro em Musliman bê xîlafet, bê xelîfe, bê quwet, bê dewlet, bê tiştik hene, ev muşkila vê nake. Sûncê vê nake cem Atatürk e. Bewlo ev zilam ji bo na me muhîm e, ji bo na hemû muslimana muhîm e. Çunku wî nake, ev nake dijminê Îslamê ye, neyarê peygamberê me ye û neyarê Allah subhanahu wa teala ye. Vêga însan rabin bêjine hûn çima ser însana diştexilin, hûn çima ser vî zilamî diştexilin, em dixwazine vê nake bêjine wa Quranê de Allah ser Firewn diştexile, Allah ser Nemrûd diştexile, Allah ser Ad û Semûd diştexile. Allah vanakê me re behs dike dibêje ey însan dîqat bikin win jî nebine weke we, win nedine pay vanakê. Ev însanê kafir bûn. Aqîbeta însanê ne musliman ê murteddîn ê taxûta ha ev nakê bû. Bewlo em jî ser vî zilamê behs dikin çunkî ew tiştê ku wî zilamê kirtiye yanî Atatürk kirtiye heta îro Heta îro em derdê wê nake hê dixwin. Heta îro hê em bin wê tiştê ku vî zilamê kirtiye em bin wir de na. Vêga Atatürk kî ye? Pêşiyê dixwazime vê jî bêjim. Atatürk mana Atatürk serokê Tirka ye yanî bavê Tirka ye. Atatürk asla ne bavê Tirka ye. Atatürk ne serokê Tirka ye jî. Tişkî wilo asla nîne. Çima? Çunkî Atatürk bavê wî ne bellî ye. Zilamik ê ku bavê wî ne bellî bê, çilo karê serok bavê Tirka bê. Mêzinin tarîxê Tirkî de dibêjine Elî Riza Nûr Elî Riza Bey, estağfurullah, Elî Riza Bey bavê Atatürk e. Lakin bavê Atatürk ne Elî Riza Bey e. Zilamik bi navê Ebûş bavê wî bû. Çima vir kitabik heye mesela Mustafa Kemal'in babası kimdir? Yanî bavê Mustafa Kemal kî ya? Hûn vê kitabê mesela bixwînin vir tê gotin bavê vî zilamî ne bellî ye. Çima ev zilam çunkî diya wî kerxanê de dişixulî û bavê wî berûlo ne bellî ye. Ê tabî mecbûr tişkî yas bikin kitabê xwe ê tarîxa de nikarine wilo bêjin be wilo gotina Elî Riza Bey bavê wî zilam ye. Ez vir dixwazime nasîhatkê bidime muslimanê me çunke wextê musliman ev mijara Atatürk tê Kemal Atatürk tê musliman xwe zaf diqeherênin yanî heqê wa ye jî mesela xwe diqeherênin çunke ev zilamekî zaf Zehf duşmina duşmanê İslamê bû. Yani dijmin ki İslam yekî mezin bû. Ev yani neyarê Allah û peygamber ha ev zilama. Yani belkî xerabtir hê Ebu Cehîl e. Musliman tên û sixêfa vî zilamî dikin. Lakin em nasihat didin sixêfa Musliman nake. Yani Musliman ber sixêfa neke. Yani zimanî Musliman sixêfa nake. Bere însanek ranebin Sixêfa nekin, çiqasî ev însan însankî xerab bû, ne baş bû, zalîm bû, kafir jî bê, dîsa em musliman em sixêfa nakin, çunkî zimanê musliman e çikî wilo nake. Însanê ku miriye zaten wî tiştê heq dike, wî tiştê vêga distênê ê ku dinyayê heq girtiye. Vêga ev tarîxa Tirkî de Win mesela ser Atatürk tişta tiştin têne gotin însan vê nake wilo yeqîn dikin. Mesela însan tên difikirin û dibêjine belkî rast e jî ev Atatürk yanî însankî şereflî bû, namuslî bû, ji bona dînê xwe herb dikird, ji bona vetanê xwe herb dikird, însankî wilo Yekî şêrikî bû weke wî nîne. Însan tên vê tarîxa Tirkî de wilo tê behskirtin tê gotin. Ştegalîk heye Alman vê nakê dibêjin dibêjine kîtaba tarîxa ê go wê herbê qizinç dikin yas dikin. Yanî kî tarîxê yas dike ê go mesela wê herbê qizinç bike. Mesela wextê Adolf Hitler Almanya herb dikird Adolf Hitler winda kir. Kitabê tarîxa kî yaz kir? Amerîka û Rûs yaz dikirtin. Tamam. Ama wextê mesela Adolf Hitler qizinç kirtibana, ew ê li gora xwe tarîx yaz kibana. Atatürk jî herbê qizinç kir. Bewlo Tirkî tarîx hatê yaz kirtin, tarîx ke asla ne rastî ye. Meyzinin Tirkî kitabik derxistin navê wî kitabê Put Adama. Ev Er-Raculu Senem ji zimanê Erebî tercüme kirtin xistine Tirkî Put Adam berî vêga sê çar meha vê kitabê derxistin Tirkî. Vê kitabê Tirkî wextê derxistin piştî mehkê di mehdî vê kitabê yasaq kirtin. Çima yasaq kirtin? Çunku tiştê rastî ser Mustafa Kemal Atatürk wir têne gotin. Tirkî qanûnka wilo heye. Qanûna 5816 wir ev qanûnka Anayasa Tirkî de dibêje însan nikarê heqaret Atatürk bike. Yek nikarê sixêfa Atatürk bike û yek nikarê tişta bêje ser Atatürk êgo kitabê tarîxê Tirkî wilo negotine. Ê vêga hûn bifikirin însan mesela diçine mektebê Atatürk û Kemalîzm. Însan diçine dairê Belediyeyê dewletê heykela Ataturk û re. Diçine derve heykelê Ataturk. Diçine kîjan dikanê fotrafê Ataturk. Ataturk televizyonê de bayrama Ataturk, Ataturk, Ataturk. Ti diçê ku Ataturk. Zarok wextê diçine mektebê Îstiklal Marşı dixwînin. Hemû tişt Ataturk ser Ataturk. Ê însankî wilo ê ku bin vê sistemê de mezin bê. Yanî û tiştê rastî edalet însan yasax bikin. Weke mesela kitabê rastî. Yanî însanê ku ya rastî biştexinin dixine hepsê. Ê ku tiştê rast derdixin yasax dikin. Çend sala bin zulma Kemalîzm Atatürk de zaten hemû îslam alime kuştin, xera kirtin. Ê maye çi? Maye Kemalîzm tenê. Însan malesef pey re va tiştê ku wir dielimin ê ku mesela Cumhuriyeta Tirkî Behs kir ji bona însana vê nake yeqîn dikin dibêjine ev wilo rast e. Mesela Mustafa Kemal Atatürk Çanakkale ji bona me herb kirtibû. Got ne ji wî bane Tirkiya wî îro ketibane destê Fransa û destê Îngiltera va de. Lakîn ev hemû derew in. Ev hemû derew in. Atatürk çünkü. Munafiqî mezin bû. Heta dibêjine Sapataîst, ji Sapataîst Yahûdiya bû ew zilam. Selanik de sala 1880 de ev zilam çêbûye. Tarîx wextê wir çêbûye Tessalonîkî de ew zilam wir mezin dibe ji Yahû aîla Yahûdiya ye, Yahûdî ye. Payra wir diçê medresê, mektebê dixwînê, diçê mekteba eskeriyê, payra dibê mason ev zilam, payra bi munafiqtiyê, bi rûyê îslamê xwe şanê însana dikird, digot ez musliman im, ez bi şerîatê, ez jî îslamê dixwazim, wilo hin bi hin hin bi hin hat û bû destê xelîfe ê rastê Û xelîfe wî guvemîş dikir. Meyzênin vêga ez vir naxwazime ser tarîxa Atatürk biştixlim. Çimkî kengî çêbûye, kûdê çêbûye, însankî çawa bû. Ev va hemû tişta naxwazim zehf behs bikim. Nêta min îro înşallah çimkî ê ku vir dirûnin zaten me ders vir çêkirtibû ser Atatürk belkî du saeta sê saeta me ser wî nakê behs kir heyata wî. Wextê me gote mesela grûpa Îttîhat û Terakkî de bû ê ku Sultan Abdulhamîd Han ji meqama wî daxistin ew Atatürk jî nava wê orduyê de bû. Me ser vê nakê behs kir me gote heta Mustafa Kemal Atatürk Vedat Uşakligil Zilamek hebû, bi wî zilamî re îlîşkiya wî hebû. Bewlo mesela pîreka wî Latîfe Henim hevdû berdan. Çun Atatürk bê zilam enî wilo hiş zilama dikird. Bi wî zilamî re îlîşkiya wî hebû mesela. Me ser va nake hemûka behs kird, me delîl ji şanî we kird, ji kîtabê tarîx ê ku Tirkiye saq in me vekirtin, me va nake şanî we kird. Bewlo îro nêta me, nêta me îro ez dixwazime tenê were behs bikim. Atatürk û Kemalîzm dijminê û neyarê Îslamê ne. Ez jî nêta min îro ez dixwazim me tenê were behs bikim ev zilam neyarê Îslamê çawa ye? Vî zilamî qarşê Îslamê çi girtiye? Atatürk û Kemalîzm li qarşê Îslamê çi girtine? Ez ê va nake were behs kim. Ez ê teqrîben 60 nuqta were ez ê dime wan. Ez ê ser 60 nuqta behs kim. Ku dê Atatürk neyara xwe, dijmina xwe li hemberî Îslamê açiq vedikird û şanî me dikird, şanî ummeta Îslamê dikird, şanî Allah dikird. Em ê tek ser vê nakê behs bikin. Mustafa Kemal Atatürk û Kemalîzm neyarê Îslamê. Heta çi qarşi Îslamê kirtine? Li li hemberî Îslamê va nakê çi kirtine? Em ê ser vê nakê şitewin. Hûn karine înşallah Ev tiştê ku ez vir behs bikim jî ez ê ailê xwe ê rastê em ê hep fotografa xine wir de hûn karine wanakê bibînin ê tarîx mesela gazete çi yas girtin ser wê nakê yanî hemû bi delîl tarîxê de em ê vir şanî we jî kin înşallah. Meyzenin ev zilam li qarşiyê îslamê çi girtiye û kemalîzm çi girtine meyzê pêşî nuqta yek. Vanakê sala 1924 de xîlafetê rakirtine. Me kerîkadî behs kir xîlafet çi bû? Xîlafet ji Ebû Bekir heta wî çaxê bi dewleta Osmanî heta Atatürk, Sultan Abdülmecîd heta wê xelîfe hebû. Mustafa Kemal Atatürk vê xîlafetê rakir. Yanî sunneta ê xelîfe ê çar xelîfe rakir. Halbuki Pêgamberê me aleyhissalatu vesselam dibêje win bidine pay sunneta min û pay sunneta xelîfê me. Ev nakê hat vê çîkê rakir û xelîfe û xîlafe çi ye? Ev îro berûlo musliman Kesî muslimana nîne ê ku muslimana mudafa bike. Îro musliman tenê mane. Çi were serê muslimana, musliman nabine yek. Çima? Çunki xelîfe û xîlafet ra xera kirtin. Di tesbîh hebe, di serê wê tesbîhê biqusêne, ew tesbîh, ew kevir hemû meherik dikevin, ew ê datmîş be. Ha ev nake heta serê me muslimana. Xîlafetê rakirtin, hemû musliman dewletê îslamê weke meherka çûne deverkê. Dido. Atatürk xaîntî li ayla Osmanî kir û xelîfeyê Osmanî kir. Çunkî wextê bin emra xelîfe de derketibû, gotibû ez ê Tirkî dîsa ênime cem hev, ez ê va dewletê Îslam va Musliman dîsa ême cem hev. Ama wextê cumhuriyetê îlan dike, û xîlafetê radike sala 1924 de xîlafetê jî radike. Rokê pişt re dirajê wî sultanî yanî wî xelîfeyî û dişînê Parîs û hemû aîla wî ji Tirkî ji Îstenbolê tavêjê. Wa tavêjê Lubnan, Parîs hemû deveran ema ji wir xayîntî wa dikê wa derdixê. Sisê Dewleta Osmanî de qanûnek hebû û riyast kir dînê dewletê Îslam e. Atatürk vê nakê rakird hûn îro mêzênin dînê dewletê nema îslam e. Dînê dewletê laiklîk e. Yanî dînê dewlet nema muslimantî ye. Vê qanûnê rakird. Şerîatê û edaleta şerîatê komple ji wir rakird û Qanûnê şarwerî qanûnê Îsvîçre xiste cumhuriyeta xwe ya Tirkî de. Şerîatê rakird, hemûkî rakird û gote dînê vê dewletê nema îslam e. Dîvana Şêxul Îslam yanî meqama Şêxul Îslam dewleta îslamê de ê ku mesela dimeyzênê dîqat dike dewlet li gora Quran û Sinetê diçe, xelîfe li gora Quran Sinetê diçe vê dîvanê vê meqamê rakird Gote Şeyhulîslam jî nema heye. Şeş, Mîras li gora Îslamê çilo em datmiş dikin. Li gora Îslamê mîras rakird û yasax kirtiye. Yek li gora Îslamê datmiş bike. Îro mêzên Tirkî çilo mîras wextê mesela dê bav bimirin çilo mîras tê datmiş kirin ne weka şerîatê. Heft, Nîkah li gora Îslamê yasax girtiye. Bewlo îro însan cakê belediyê mesela dizewicê û cakê îmam nîkah yek çêdike. Telaq wextê li hev berdê telaq li gora Îslamê vî zilamî yasax girtiye. Ji bona pîrekê bî yanî jinê bî yên zilam û ku pîrek wextê hevdu telaq kirtibin îddetek heye Quran de tê gotin çar meh û deh roja teqrîben gelek ew pîrek nikarê bizewicê. Yanî ev îddet gelek pîrek bisekine heta dîsa bixwazin nû bizewicê Atatürk vê nakê rakird. Gota yek nehewce bisekine ev qanûn ya Quranê nehewce em ê vê nakê rakin. Hîcab, çarşefa pîrekê, zilam li qarşê vê derket, yesax kird, got ew ne mekana xwe li asê kin, tenê li gora îro mesela ev pîrê xityar hene cana, wextê wilo piçik bez qumaş dine serê xwe me hemû pora we tê dîtin û vê dira xwe asê dikin, tek vê nakê caiz bû, hîcab û çarşef yesax kirtibû. Zilam. Bi çar pîreka re li gora şerîatê karê bizewicê, Atatürk vê nakê yesax girtiye. Sûnd wextê meseleyek dikete dewletê, yek ji bona dewletê dişuxulî, yek sûnd ser Allah dixwend. Yek digote ez bi wellahî billahî wî vê nakê rakird sûnd ser Cumhuriyeta Tirkî, ser înkilabê Atatürk yek vêga dixwend. Zarokê kurik, kurik, sinnet girtin. Atatürk vê nake yasax kirtiye. Kurika nema karîbûne sinnet bikin. Vê nake yasax kir, pişt re, piştî çend zeman pey re vê nake dîsa rakirtin. Pey re hiştin dîsa sinnet bikin. Yasax kirtin li rojê îna û li rojê eyda xutba xwe bi erebî Bêjin. Çima? Digotina çunkî erebî zimanê peygamberê me yê Muhammed e, bewlo ya sa kirtibûn û vir ez ê şanî we jî kim vir mesela me yas kirtiye jî me got ha vir tê gotin mesela Atatürk ilk defa Camiya Tirkî de bi zimanê Tirkî bi zimanê Tirkî xutbe tê xwendin. Quran tîlavet bi zimanê Tirkî tê gotin. Em ê vê nakê hemûkî şanî we jî kin înşaellah. Va nakê ser zimanê Tirkî çêdikirin de va însana ji Îslamê tam dûr bikin. De va ji Îslamê dûr bikin. Ser bayraqa eskeriyê La ilahe illallah Muhammedu Resulullah yazkird yanî kelîme tewhîd bû ser wê bayraqê vê kelîma tewhîd rat girtin. Peyra nava cihê eskeriyê de îmam hebûn. Wir mesela şêx hebûn, îmam hebûn, mesela nasihat da we eskera, işte motivasyon da we eskera. Îmamlik ware dikirtin, meletî dikirt waran. Atatürk vê nake ji wir rakirt û yasax kirt. 17. Hemû örgütê ê ku eleqa we bi Îslamê heye, ev çi mesela tekke bê, cihê derwîşa bê, mesela medresê Îslamê bê, Atatürk ve hemû ka yasax kirt. Hemû medresê Îslamê, mesela cihê turbe hebûn, mesela evliya yan alim yan me sehabe ê ku wir de bûn, turbê wa mifte dikirtin asê kirtin, yek nema karîbû herê wir. Medrese hemû asê kirtin, yasax bû. Cihê derwîşa, ê tarîqeta, ê tekke hemû devera asê kirtin û yasax girtin. Çima yasax kirtina me? De însan dînê Îslamê nema bielmin. Ser hemû camiya mesela lewha hebûn, nelo lewha fotraf mesela hebûn ku dê mesela Ebu Bekir, Ömer, Osman, Elî yaz kir bi erebî ser wa lewha Fotrafê Kabe û navê hemû xelîfa ji wir rakirt. Vî zilamî ve hemû ka wir rakirt. Tenê Ayasofya ranekird. Çima Ayasofya ranekird? Çimkî Ayasofya ew lewha wilqasî mezin in ê got çê mesela Ayasofya vê nakê zanê yek nikarê ji diriya derxê. Çimkî ew lewhayê Ayasofya Nava Ayasofyê de çêkirtin, wir pevrekirtin, wir serêaskirtin, wir daleqandin de ew lewha careke dî dernexin. Ama hemû deverê dî camiyê dî fotrafê Kabe yen ê ku bi erebî navê xelîfe û riyas dikird vanakê hemûka rakird. Ji hemû deverê mesela dîrokî ê tarîx ku dê mesela ayetê Quranê serêas dikird nelo. Mesela deverek hebû û lewha hebû ayetê Quranê seryas kir tişkî tarîx bû mesela hemû ayetê Quranê ji wir rakir. Dever hebûn tûra ê xelîfê berî vêga bûn. Yê mesela maşallah û riyas kir wa hemû devera ku dê maşallah ew tûra ew hebûn hemû ka ji wir xera kir û rakir. Hûn ka ne vê jî vir nakê bibînin fotrafê hene ê berî vêga ye. Mesela vêga Subhanallah însan ev tarîxa Atatürk wilo hatiye behs kirtin maalesef îro mesela heta kurmancê me mesela êgo ne Tirk mesela êgo Laz bin mesela Elewî jî bin yani dibêjine Atatürk însankî baş bû çünkü vê nakê wqasî xistin serê va însana dibêjine tarîxa Atatürk wilo ya çend kitaba yas dikin dixwazine vî zilamî wilo paqij temîz derxin lakin berî vêga sedsale ya. Belkî kalkê we, bavê bavê we wextê hûn bipirsin vê zulmê hê pê hisa ye. Ne wir qasî dûr e. Fotrafê hene. Fotraf hene. Qemera hê hebûn. Yanî ev ne berî vêga 1000 sal e ku yek bêje yek nema zanê ma bi rastî wilo bûye ne wilo bû. Berî vêga 80, 80, 90 sala ye. Ev hemû tişt wek em vêga vir behs dikin eynî wilo Çêbûya. Însan va yeqîn neke hevaya. Fotrafê evê gom vir dixine vir de ê ku Kemalîzm qestê xwe de derdixistin hevaya, kîtab hevana û heta vîdyo jî hûn karine meyzinin. Kîtabê Zimanê herfê Quranê, herfê erebî, osmanî yasax kirtin wir herfê latînî anî li dewsa wê herfê latîn anîne wir. Yanî ev zam tişkî wilo kirt ziman Û însan herfê ku peyas kirtin zilam de gîş kirtibû. Wir qasî erebî û peygamberî me nefret kirt ev zilam ve hemû tişta rad kirt. Yanî êgo zarok êgo îro piştî 70 sala 80 sala nema karina ew kevirê tirbê karkê xwe bixwînin. Çunku wir bi Osmanî hate gotin. Got hinek vêga Osmanî biştexilê, yek nema wînakê fehm dike. Berî vêga 80 nod sala ye. 80 nod sala tu çilo karê zimankî degîş bikî. İşte bi wirqa zulm wî zimanî degîş kirine îslam de însan îro Osmanî nema karine biştexilin. Nema fehm dikin û hene lewhayê Osmanî vêga bixwazin bixwînin, mesela turbe tirb hene û hen bixwînin û nema karine bixwînin. Wirqasî vî zilamî zulm kirtiyan. Yanî herfê erebî osmanî rakird ê latînî anî û ziman degîş kird. Quran, kitabê Elîf be te sede Quranê bi elmê vî zilamî yasax kirtibû. Vî zilamî yasax kird. Atatürk vê nak yasax kird. Camiya de derza Quranê yasax bû. Tu Quranê bi erebî bixwînî deverkê me sehsate bikin tu bi erebî Quranê tişkî bixwînî ev hemû tişt yasaq bûn. Bewlo însan diçûne ser çiyaya nava nava devera ku ku însan nebin nava ser mesela çiyaya nava ormana de wir Quranê dixwendin. Heva zaten vir fotoğraf şene hûn dibînin yanî vêga Qurana dibînin ê ku berî vêga 90 sala wir hatine hilan kirtin xistine binê erdê îro hewa derdixin dimêzînin. Dostkî me heye hevalkî me heye ew jî xaniyekî wî Îstanbulê heye. Wî jî xaniyê xwe Dixwaze nû çêke dîsa. Dîwar şikand, de dîwarkî nû wirxê. Zilam dibêje min wellahî dibêje wextê min dîwar şikand min kitab dîwar de dîtin. Dîwar de kitab hebûn. Bi zimanê Osmanî, ayetê Quranê ew tişt tê wir de hebûn. Ew ji lehê çaxê Atatürk bûn. Wextê Kemalîzm vanakê saxt girtin, însana dixistine hepsê de. Dana mehkemê wa dikuştin, wextê va kitabê erebî yên Quran mala wa de hebûn, însan va dihilandin dixistin nava dîwara de. Allahu Ekber! Zulûmke çawa bû? Ev ne bes bû. Kemalîst û Atatürk dixwastin vê mêja ku yek em Musliman mêj dikin, bi zimanê erebî em mêj dikin, nelo Fatiha em dixwînin, dixwast bi zimanê tirkî were xwendin. Û vê nake wilo ji kir. Piştre dîsa camiyê de wênakê rakir got em kane erebî bixwînin. Ezan Tirkî 18 sala ezan bi zimanê Tirkî hate xwendin. Erebî ya sax bû yek ezanê bixwîne. Tanrı uludur, Tanrı uludur. Tanrı uludur, Tanrı uludur. Meyzin vêga û kana bijne ya û ma wir qasî çi nabe hûn vêga bekî hiş Atatürk nakin hûn hûn bêjine hûn dijminê Atatürk in hûn wir qasî belkî abartmiş dikin. Hewa hene YouTubeê hûn ê vîdeo bînin. Ezan 18 sala 18 sala ser zimanê Tirkî bûn. Û ne digotine Allah büyüktür mesela Allah mezin e digotine Tanrı büyüktür. Yanî dixwastine wî navê Allah nexine devê xwe. Digotine Allah nexine devê xwe. Allah yasaq e bêjine Tanrı. Yani Xweda mezin e. Yasaq bû yek kitabê dînî bixê dairê dewleta de yên mesela derve datmiş bike yên bifiroşe ev hemû tişt yasaq bûn. Peyra vir kitabek hatiye mesela ji Darul Xilafet li aliyê medresesi Tirkî vêga ev yayîn ev kitaba derdixin li çaxê Osmanî son Osmanî û Atatürk mesela vir Türkün yenî Amentusu heye vê kitabê derxistin û gotine ev amentuya Tirka ya nû e. Û vê nakê bixwînin subhanallah û kane xwe re siparîşî bidin Yani tişkî zehf değişik e. Weke mesela em Müslüman vêga em bêjine amentu billahi ve melaiketi ve kutubi ve rusuli işte ev amentuya me ya vir dibêje amentoya Tirka ya nû ha ev nake û vir dînê İslamê tam pîs dikin, xerab dikin, ne baş diştexilin. Ev hemû tişt Atatürk û Kemalizm vê nake çêkirtin. Duşmina neyarê li qarşı İslamê, duşminê qarşı İslamê wika bû nefreta wa, yanî dixwastin hemû tiştê dînê İslamê rakin xera bikin. Meyzinin Camî wilqasî nefret girtin, camiya degîşt girtin. Mesela camî dixistine cihê otela. Tek Edirne 57 camî asê kirtin, xera kirtin. Camî mesela Ayasofya xistine muze. Îro mesela hemû turîst diçine Ayasofya ama wir yasaqa tu mêş bikî Ayasofya de. Fatih Sultan Mehmet wextê Ayasofya fetih dike, wextê Bizant, wextê Îstanbulê, Konstantiniyê distêne tek ca tek Ayasofya dixe camî û pay re duakê dixe dibêje kî vê camiyê degîş bike bixê tişkî dî laneta min, laneta Allah, laneta peygambera, laneta hemû melaîke ya yanî ê hemû melaîke ê hemû mukmîna laneta hemûka ser wî însanî bê ê ku wê Ayasofya degîş bike camiyê dîsa degîş kir. Laneta Ev beddua Fatih Sultan Mehmet ser Atatürk be. Amin ya Rab. Amin. Cami xistne cihê heywanan. Heywan dixistne wir de. Mesela baraz. Hespa dixistine wir de, dixistine cihê û razin eskeriyê, dixistine mesela meyhane, çend camî xistine meyhane wir şerab vedixwartin. Çend camî. Mesela seray ya Yildiz Seray hebû ku dê Abdulhamîd Han ê diduwa wir mesela hukum dikird. Ew Abdulhamîd wir cihê wî xiste cihê kazîno ê qumarhane. Wir qasî dînê Îslamê nefret kirdin, yanî em ê tişkî kin li qarşê Îslamê, li hemberî Îslamê em ê tişkî kin de însan vî dînê Îslamê bavêjin. Ji bona wî qewmê xwe, ji bona qewm şefqa vacib bû xistine farz. Sariq yasak kirtin, gotina sariq dînê me de yasak e, mecbûr hemû însan, hemû zilam şefqa xwe bikin. Şefqa çi ye? Yanî çawa şefqekê xwe bikin? Mêzinin ser vê mesela şefqê çend hezar însan hatine kuştin. Rîze bombe kirtin. Çend hezar însan Rîze de hatine kuştin tenê ji bona mesela şefqa. Çimkî şefqa nedixwestine bidine serê xwe, şefqa nedixwest bidine serê xwe û ev însan Atatürk û Kemalîzm çûne wir, we hemû însan dane mehkemê, îdam kirdin, we nakê kuştin. Ev mesela ser vê mesela Şifqê ev tişkî acayib e çunkî ne tek wir Konya hezar alim hebûn ser vê nakê hatine kuştin. Mesela Îskilîplê Atîf Efendî hebû kitabke wî heye. Ev jî Darul Xilafet Aliyê Medresesin ku ane xwe re sparîş bikin. Mesela Frank Muqallîtî ve şapka. Yanî Frank vir dibêje yanî yek heyata xwe bidê pay ê Fransa yanî weke li gora Frans çaherê û mesela şapka. Ev îskrîplê Atîf wî sonra îdam kirdin. Wî sariq jê nedikir. Wî xistine hepsê de, hepsê de dibêjine îskrîplê Atîf efendî dibêjine de Em ê te îdam kin wextê tu wê serqa xwe jê nekê. Ew jî dixine hepsê mudafa xwe yas dike. Wextê mudafa xwe yas dike mudafa xwe yas dike peyra peygamberê me tê xewna wî. Dibêje ey îskilîp ma tu naxwazî were cem me tu wir çi yas dike. Îskilîp peyra xew radibe û wê qaxetê diqetêne. Wî didine mehkemê wextê tê mehkemê Dibêje ew hakîm wir dirûnê pişta wî bayraqa Tirkiye ye û dibêje Îskilîp Atîf, ey Atîf ew seriqa ku serê te piçik qumaş e û ev şefqe jî qumaş e. Ê raje wê seriqa xwe bavêje wê şefqê bide serê xwe. Ma çi heye? Çima tu xolqa vêga giran dike? Îskilîpê Atîf cewabke zaf meşhûr dê dibêje ew pişta ew bayraq qumaş e. Û bayraqa Îngilîz jî qumaş e. Êraja wê bayraqa xwe daxe û ya Îngilîz wir ve daliqêne. Wextê hakim vê nake his dike, dema diştexilê qelem dişkênin û Îskilîp li Atîf Efendî îdam dikin, wî dikujin, wî şehîd dikin. Mesela vir Mustafa Sabrî Efendî Türk'ün başına gelen şapka meselesi ser ev mesela şapka Mustafa Sabrî ew Şêxul Îslam ê Osmanî bûn, wî jî pere hîcret kir çunkî wî nakê kuştin. Mustafa Kemal nizam sed însanê ku Mustafa Kemal danî ser lîsteya xwe de wa bikujê, ev zilam jî serê hebû. Ev zilam pere hîcret kir ji Tirkî çû. Mesela vir mesela şefqa çi hate serê Muslimana yanî çend însan kuştin ser vê mesela şefqa. Mesela Îbrahîm Heqî Efendî yek hebû, zilam Şefqa neda serê xwe, serik da serê xwe. Ew zilam wextê ceza ya îdam derdikevê, esker dixwazin hene cemê, wê sibê vefat dike. Wî dixine binê erdê, ew esker tên wî binê erdê derdixin û wê daleqênin, wî îdam dikin. Yani cesed wê topraqê dîsa derdixin û dirajinê wî îdam dikin, wî daleqênin, bêjine vêga cezayê wî hate qutgirtin. Yanî ev dewletke zehf zalim bû. Ser vê mesela şefqa hezar însan hatine kuştin ser vê mesela şefqa. Çunkî ev mesela şefqa ev yanî Mustafa Kemal Atatürk dixwast hemû tiştî li qarşê li hemberî Îslamê çike, ziddê Îslam bike. Îngîltera de va şefqa fîrmaya ku va şefqa çêdikirtin însan wiqasî tirsan Tirkî hemû şefqa Tirkî xilas bûn. Îngîltera ev fîrmaya ku va şefqa çêdike nema pey dihat. Nema karîbûne çêkin çunku wiqasî jû wiqat firotine Tirkî nema karîbûne çêkin. Yani wiqas dewam dikir. Ê vêga mesela wextê şefqa hineka nebû diçû cem cîranê xwe digote ka şefqa xwe ez ê çime derve tişkî kim. Mesela çû tir derve hişê xwe hed kir, dihate malê şefqet dida dîsa cîranê xwe. Yanî tişkî wulqasî ecayib bû însan tirsan derkevin bê şefqet çunkî ew ê te îdam kirtibane. Kemalîzm û Atatürk li qarşê Îslamê ku dê bane dînê Îslamê pîs dikirtin, henek lê dikirtin. Mesela Şêx ev İstiklal mahkemeleri hebû, İstiklal mahkemeleri mehkeme İstiklalek bêje mesela diçûne nava bajarkî û masek vedikirtin û însan dibakirtin. Dimêzan ev însan ne weke li gora înkilabê Atatürk li Cumhuriyeta Tirkî çên, diraşen digotin çima tu mesela vê şifqê nade serê xwe, wê digot ez nakim, qelem dişikandin nîvî de û digotine ceza te îdam e. Şêx Seîd Rehma Xwedê serê bê înşallah. Şêx Seîd mesela wir li qarşî Atatürk rabû. Şêx Seîd sozke meşhûr gotiye, gotiye berî vêga win pey şerîat de bûn, win xelîfe bûn, ji bona me ferz bû em we îtaat bikin. Îro win bûne murted, îro win bûne kafir, ji bona me ferz e em ji qarşî we îsyan bikin. Şêx Seîd û hevalê xwe îsyan dest pê kirtin. Pey re Înşallah derza gore ez ê ser Kurd, Kurdistanê û Şêx Seîd ez ê were behs kim înşallah. Pere Şêx Seîd û hevalê wî zem dikin wanakê îdam dikin. Mesela ku dê bane ser Abdulhamîd Han heta berî vegahê 5 sala 6 sala hemû însan ser Abdulhamîd Han ne baş tiştexlîn. Digotin ev bayquş. Mesela ser Sultan Vahdettîn weke henekî xwe lê dikirtin. Digotin weke bi mara yani însankî xerab bû, ne baş bû, dîn bû. Yani xelîfe hemû ê Osmanî ê berî viga henekî xwe hat kirtin wa nefret kirtin û digotin ev nakê xaîn in. Halbûkî xaîn Atatürk û Kemalîst bûn. Weke min got sariq û cübbe yasaq bûn, peyre camiyê de dîsa Wê yasaq rakirtin ema piştî çend sala dihiştin însan bi şepqe mêş bikin. Digote mecbûr in bi şepqe mêş bikin. Yanî çikî wiqasî ecayib sunneta peygamberî me de çikî wilo nîne, digotine win mecbûr lo bikin. Zalîm, murted û kafir bûn. Digotine seh sal me re lazim e de em dînê îslamê Serê va însana de derxin û sîl bikin. Vê nake wilo digotin. Hê seh sala dî me re lazim e dem vî dînê îslamê ji serê va însana tam derbixin. Em wilo tam xweşik dewam dikin ema seh sala dî hê lazim e de em tam dînê îslamê, tişkî dînê îslamê nema hebê em serê va de sîl bikin. Digotina hemû kitabê erebî û ê dînî mecbûr em bişewtin û xera bikin. Hec yên umre wextê diçû Mekke yesaq bû. Peyra, piştî çend sala peyra wê yasax rakirtin, însan diçûne Mekke umre, wextê divegeran digotine Allahu Ekber lebbeyk, bi wanakê dana mehkemê, ceza dane wanakê. Zewcandina Musliman, pîreka Musliman, keçika Musliman bi kafira dînê me de heram e, yasak e. Atatürk rabû vê nakê rakird û gote keçika Musliman karê bi yekî kafir bizewicê. Hûn zanin mesela vêga diya şîr heye û xwe birayê şîr hene. Mesela vêga pîrek heye Zaroka xwe didê mese pîrekê de şîr bidê wê zarokê mese ew pîrek nikarê belkî didê wê ew kî ji wê pîrekê wî şîrê vexwe dibine xwe û birayê xwe û birayê şîr yani xwe birayê şîr İslam vê nake heram dike pevre bizewcin Atatürk radbê henek bi dînê İslamê dike dibêje ez Diya şîr yan diya mast, diya panîr tişkî wilo nas nakim. Henekî xwe bi dînê îslamê dikir, digot tişkî wilo ne ez vê nakê ra dikim, mukane pevre bizewicin, tişkî wilo ne yasak e. Vê hukma îslamê, qanûna îslamê rakirtiye. Atatürk û Kemalîzm qebûl dikirdin li mektebê. Li qarşê dînê îslamê heqaret bikin, sixêfa dînê îslamê bikin û dînê îslamê pîs bikin. Xesta de nema yesax bû yek sixêfa peygamberê me bike, henek bi dînê îslamê bike, hemû qesta de vêga caiz bû û wilo dikirtin jî, yani kemalîzm wilo dikirtin, hemû henekê xwe Bi şerîatê digirtin. Vir mesele hûn dibînin dibêjê bere şerîat yani kahrolsun şerîat bere şerîat qehr bê xera bê mehf bê ev hemû fotraf. Ê ku çêkirine mesela Musliman wir hene û li wan Muslimana wir paqij dikin. Ev Muslimana em ê vir paqij dikin. Mesela Musliman hene û li serê wan mezin mar serê wan ve heye. Mesela mûr Musliman hene însanê dîncî û li zaroka dixin. Mesela Musliman vir hene zarok Musliman vir hene pîreka tazî ser wî tişkî yas dike. Mesela tên camiya xera dikin û dibêjin ev înkilaba me ye. Ev hemû li qarşê Îslamê çêkirtine. Ev Charlie Hebdo hebû berî vêga karîkatûr çêkirtin li qarşê peygamberê me Sedosem yên ev Danimark ev yekî murted hebû. Wellahî belkî ev nakê ne xerabtir va bû. Ev Kemalîzm, ev Atatürk tiştê ku heqaretê ku peygamberê me kirtin, ê ku dînê Îslamê kirtin belkî Charlie Hebdo hîç nekirtibê. Va nakê ev tam murted û kafir in. Yanî belkî kes weke wa nebû. Yeqîn bikin mêzin ev tiştê ku em vir şanî we jî dikin ev ji qesta CHP bû ya rastî bû. Ev ne ji mesele vêga em ev tarîxê me ne ev kîtabê me ne ê Mustafa Sebrî ê Îslamê ne. Ev tiştê ku em vir vêga şanî we dikin hevayê mesele. Vir hemû tiştê ku em vir şanî we dikin hevane. Vir qestê bi rastî ne. Hevana hemû em vir vêga şanî we dikin, dew xweşik bibînin jî vir li qarşê Îslamê çiqasî nefreta va însan hebû. Çi dikirtin ev hemû karine bibînin, fotrafê ku qarşê Îslamê derdixistin, peygamberê me heqaret dikirtin, hewayê hûn karine bibînin. Digotina Atatürk çêtir peygamberê me ye, haşa we kella. Çiro Atatürk karê çêtir peygamberê me aleyhissalatu vesselam bê? Tişkî wilo ku aya? Tu kî? Tu kî? Allah Muhammed xistiye peygamberê xwe. Peygamberê me uswetul hesene ye. Peygamberê me sallallahu aleyh ve sellem diya me bavê me qurban bê ji bona wî peygamberê. Tu kî? Tu dibêjî Atatürk çêtir peygamberê me ye. Tişkî wilo ku heye. Laneta Xwedê ser we bê. Allah we helak bike. Allah vê zulma we hîç bîr nake. Roja mehşerê ji bona ku ev hemû tişt girtine ew ê Allah we dê hesaba. Tên dibêjine Atatürk çêtir peygamberê me ye. Haşa we kela. Zilamkî ê ku qasî xerab, ê ku qasî zalîm çilo karê bi çêtir peygamberê me. Dibêjine Lenîn devrîmcî bû. Aristo filozof bû. Peygamber Sanki dîncî bû ama Atatürk hemû ka çêtir bû. Atatürk çi ya? Atatürk çi ya? Fotoğrafê me wextê vefat kirtiye. Laneta Xwedê ser wî însanî bê. Tên dibêjina îbadethaneya Atatürk. Vir zarok ji bona zaroka îbadethaneya Atatürk vekirtine. Wir zarok diçin îbadet Atatürk re dikin. Tê CHP ev tiştê gazete CHP ne ê Kemalîzm dibêjina Quran Muhammed Quranê li gora qehfê xwe serê xwe çêgirtiye. Ev ne kitaba Xwedê ye. Ev wilo qarşî wiqasî dîn nefret dikin. Îro tên dikevine televizyona de û dixwazine bêjine dîn em jî Musliman in. Ku dirata Musliman e? Ku dirata Îslam e? Tu ne Musliman î, Îslama te nîne. Tu pay vê înkilabê vê dewletê de bê. Dînê te ku de ye? Tên dibêje dînê tirkan ne îslam e, dînê tirkan kemalîzm e. Wellahî bile ev qestê xwe de yaz dikin. Vêga wextêk vê nake hes kê wextê mesela min vê derzê çêdikir. Subhanallah min gote însan çilo karê wiqasî dînê îslamê nefret bike. Ma dînê îslamê çi te kirtiye? Ma dînê îslamê çi aniye serê te? Wiqasî nefret ma çê bê ya subhanallah. Dibêjine peygamberê me, peygamberê me bedûwîkî bere bidê pey deveyê xwe. Em nehewce bidine pey wî. Tên dibêjine Oğuz û Cengiz Khan serokê me ne, bavê me ne. Oğuz û Cengiz Khan weke kalkê Huseyn in. Hûn dizanin çi dibêjin? Kalkê Huseyn aleyhisselam radiyallahu anh yani Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yani dibêje Oğuz û Cengiz Khan weke Muhammed in. Yani çilo mesela mezinê we hebe, mezinê me jî hene, serokê me hene. Ev jî Cengiz Khan in. Tên dibêjina ne mutlu Türk'üm diyene. Em Türk in. Em Türk, em özel in. Türk, Türkî. Mecbûr hûn jî Tirk bin. Zimankî dî em qebûl nakin. Însankî dî qebûl nakin. Hûn dizanin ev zîhniyet çi dikir ev CHP? Diçûn serê însana dimeyzandin çiqasî mezin e. Digotine serê Tirka ka mezin çiqasî mezin e. Çunkî wiqas serê wa ji şixulê wiqasî mezin e. Diçûn bi rastî însanê ku dimirîn wa ji axê derdixistin serê wa nake dimeyzandin ev serê Tirka ye, qehfê Tirka ye ne qehfê Tirka ye. Ev zîhniyet ke wiqasî sapiq. Ha ev Kemalîzm û Atatürk dimeşandin. Û peyre tên dibêjin mesela ev em em Müslüman yani ew nehewce bidine pey me Müslüman çima? Çünkü em Müslüman çaxê navin de ne. Yani ev çaxê berî vêga êgo hê wextê Ewropa de tip û tariyê de bû. Wextê nava tariyê de bûn tiştik nebû û paş de mabûn dibêjine Em nehewce bidine pey Îslamê çimkî ev Îslam paş de maye yek nehewce bidê wan. Ey însan, ey ehmeq, tu dirabê tu serê însan e qehfê însan e dimêzinî çiqasî mezin e û tu dibêjî ev nakê tirk e ne tirk e. Kî ji me gêrî maye? Kî ji me paş maye? Serê kî ji me nema dişixulê? Ê me yên ê we ye. Hûn dizanin tişkî ecayib? Maalesef, maalesef em vir mesela Ewropa wextê kafir tên dibêjine me Çima Allah beraz heram kirtiye yaw? Em bêjine mesa ev dînê me dewle tên bêjine ya berê vêga mesa belkî bû zelabîne bewlo Muhammed bewlo Muhammed gote goştê beraz heram e çun goştê beraz cû xerat bê eme îro bane goştê beraz ne heram bû. Maalesef hûn zan çikî ecayib însanê me tên û vê nakê bêjine me. Wextê ez cem wan dirûnim cana xeberê wilo tên dibêjine me ya ev zemanê berê vêga bû îro degîş bûye, îro dinya degîş bûye, îro em bûne modern, em nikane tiştê berî vêga bên. Ev berî vêga wilo bû çimkî mesela germ bû, mesela nava çolê de bû. Subhanallah wextê kafirê heq yani ev kafir eslî bêjine me tamam ev zaten kafir in ama însanî me vê nake bêjin. Ev jî ev sonuça CHP û Kemalîzm Kemalîzm û Atatürk xistiye serê va însana de. Dînê me de şerab, eroîn û beraz ev nake hemû yesaq û heram in. Vî Atatürk û Kemalîzm Alkol, beraz û eroîn caîz kirtiye. Gotiye beraz û caîz nema yasaq in. Şa fabrîqê bîra vedike. Ev zilam ji bo na musliman e, zilamkî namûsî û şerefî ye. Fabrîqê bîra vedikird. Digotina fabrîqê bîra Ankara bîrası û digotina hûn bîra vexwin bîra ji bona saliqa we baş e. Hûn bixwazin rehet bin hûn bîra vexwin. Digotina Eroîn tişkî baş e. Fabrîqa eroîn dewlet pêşî vekir. Dewleta Kemalîzm fabrîqa eroînê vekir. Hema kane vê nake vir bibîne. Dewleta Tirkî fabrîqa eroînê wir vedikir. Şerabê wir vedixwe. Darî zaroka şerabê vedixwe. Û dibêjine însana şerabê vexwin. Çunki şerab tişkî baş e. Û fabrîqê şeraba wûqasî vekirtin heta îro ev nake hê hene. Û beraz nema heram bû. Goştê beraz dimeşandin. Mêzinin rojê mesela kudê eyd bû mesela rojê özel ê ku me muslimana wir özel mase vedikirtin hemû devera bîra vedixwardin, şerab vedixwardin. Wilo saygı yanî dixwastin dînê me piçûk bikin, muslimana piçûk bikin. Yanî şerab bîra vedixwardin wa rojê eydê me û ê ku ji bona me özel bûn. Mêzinin peyra rabû Kemalîzm gotiye keçik û kurik karine pevre bikevine sinifkê, ne hewcek em kurik û keçika jevjê bikin, ew karine pevre bikevine sinifkê. Dihiştin komünîzm fikrê xwe wir yaymiş bike û wir însana bielmine komünîzm. Çünkü zaten Atatürk jî fikrê wî ê komünîzm bû. Ew jî fikrê wî ew bû. Bewlo dihişt vê nake însana re behs bikin. Tatîlê me ê Musliman e roja înê ye. Tatîla me heftê de roja înê ye. Atatürk rabû vê roja înê tegîş kir, Kemalîzm rabûn vê roja înê xistine roja lehdê. Yanî çi ye? Ya ya Hristiyan e, tatîla Hristiyan e qebûl kirtin ya Musliman e rakirtin. Eydê me Musliman e rakirtin û eydê Hristiyan e xistine dewleta xwe de qebûl kirtin. Takvîma me Musliman e hicrî takvîm rakirtin û takvîma Hristiyan e ya mîladî xistine dewletê de. Dewlet ji dîn dûr kirtin de dewlet nema bin kontrola dîn de bê. Cezayê ji bona qatîla, ê diziyê, ê zinayê hemû cezayê ku Îslam dibêje rakirt û cezane dî yas kirtin. Dihiştin pîrekê tazî bireqisin darê hemû însanan. Fotrafê wan dixistine qesta de. Dihiştin pîrek tazî cem hemû zilama ê ne mehrem bin ware bireqisin. Wara bimeşim. Hemû eydê yanî rojê eyda ê dînê İslamê rakirt û xera kirt. Pîrek û zilam dihişt dijbêne weka Ewropa dihiştin pîrek û mektebê jî ticarete ku de bê pîrek ettekê kin xwe dikirtin çiqa laşê wayek bibînin qasî baş bû û kurik bê cilê teng wanakê wa dikirtin de weka însanê Ewropa ê batiyê xuya bikin. Cihê hewzadan ku di hewz hebûn yan gol ew Dihiştin însan wir tazî bikevne wê avê de. Tazî, bê cil, bê tişkî tazî bikevne wê avê, pîrek û zilam pevre. Zaten Atatürk zehf dikete nava wa ava de. Bi însanê tazî pevre dikete nava wa ava de. Mêzên sala 1932 de Miss World hebû. Ev nake ji hemû dewletan, hemû dinyayê Pîrek dihat ji bo navê dewleta xwe û wir curî hebû. Digotine mesela kîjan pîrek ya herî xweşik a. Mesela pîrek dimeşî, cil xwe dikirtin, wilo dikir, wilo dikir û pere curî sonne digota mesela vê nakê qizinc kir. Ev ki pîreka mesela Almanya bê. Miss World yanî dinya pîreka ya herî xweşik ya dinyayê vê salê ji Almanya hatiye. Sala 1932 de û zankî qizinc kir. Kerîmen Halîs, pîreke tirk qizinc kir. Cûrî dihêne ev pîrek qizinc bike. Têne cem cûrî dibêjine ev pîrek ne xweşik e. Hûn çima dihêne ev qizinc bikin? Subhanallah vê nakê dibêjin. Dibêjine Qanûnî Sultan Suleyman berî vêga 700 belkî çend sala 700 sala berî vêga wextê em Fransa wextê pê hisa em direqisin wir pîrek û zilam pevre deverkê de direqisin mektûb me re yastikir digote Win vê reqsê nesekinênin zilam û pîrek, ez ê êm, ez ê eskerê xwe şême cem we. Çunke fitna we ewro ku kevê dewleta min de. Dibêje îro mêzinin, curî wilo dibêje, îro mêzinin zarokê Qanûnî Sultan Suleyman heva ber me direqisin tazî ber me dimeşin tazî me qizinc kirtiye. Me vêga qizinc kir. Pîrek ne xweşik e, em me qizinc kir. Zarokê Qanûnî Sultan Suleyman tazî ber me dimeşin û ji me medalye dixwazin. Ev ne zîllet e. Ev nake ya Atatürk Tirkî ji destê Îngilîz, ji destê Fransa xilas kirtiye. Ha ev nake ya. Ha ev nake ya şerefa we, ev nake ya anlayişa we ya namûs û îzzet, ev nake ya. Îslam wilqasî ma xerab bû, ha ev vêga ma çêtir e. Hawil û dewlet dinya ser Kemalîzm hemûka dikenîn. Zaten Atatürk jî masûm bû. Zaten Atatürk ajaneyê Îngilîz bû. Ê xweşiya wî zaten ev bû. Çi dijmin, çi qasî Qarşê Îslamê bê, çiqa tiştik zitê Îslam bê wê nakê digirt. Mêzinin dewlet dijba Ewropa û Batiyê. Fotraf daleqandin, heykela dal çêdikirtin, de cade ew hemû zehf ji bêne weke Ewropa. Nema dihiştin dînê Îslamê daîreyê dewletê de werine behs girtin. Di însanê ê dewleta ne diçûne camiya, parlamento de ku dibê, xebera de, televîzyon de, gazeta de ji bona Îslamê hemû tişkî wilo yasak bû. Hurriyet, özgürlük, serbestbûn li Îslamê hemû yasak girtin. En son de însana dikuştin. Tecawuz dikirtin, hemû xerabî çi hebe dikirtin. Mêzinin Tunceli Dersim hûn jî zanin meşhûr bû. Sebiha Gökçen keça Atatürk ne ya rastî wextê diçê wir bomba dike 10,000 însan wir dikuje. Ew pîrek 10,000 însana wir dikuje. Îro Hawalîmana Îstenbolê navkê wê xistine Sebiha Gökçen. Ew pîreka ku 10,000 pî zarok, pîrek kuştin. Hûn karine meyzin reportaj daye ew pîrek. Pîrek reportaj daye de gotiye wextê min wa bombe dikir min wa weke heywana dît. Min wa însan nedît. Heywan bû ji bona min. Bewlo min wa hemûka dikuşt. Ev nake edaleta we. Ev nake ya tiştê ku kalkê me Çanakkale'de herb kirtibûn. Ev nake ya ê ku însanê berî me. Ji bo nava hemû tişta herb dikirtin. Asla ne ev e. Û tişkê ecayib, tişkê zehf, vêga ez bêjim ew belkî hûn şaş bin. Rokê wextê Atatürk xîlafetê radike 1924 de. Hûn kane vê nakê meyzene, bikevine Googlê de hûn çilo bixwazin kitaba vekin, radike rokê pey re. Roka tenê pişt xîlafetê Diyanetê çêdike. Diyanet çêdike ev hemû zulm ê ku min vêga were behs kir bin îmza Diyanetê de hatine kirtin. Atatürk wir qasî zulm kir zeman hebûn însan nema karibûn cenaze nemaze mîş bikin. Digotine însanek nema cenaze nemaze bikin. Wir qa alima kuştin. Mesela wulqa Kurd jî kuştin. Çunki ew Şêx Seîd ew Kurd li qarşî Atatürk rabûn got ev însan bûye murted û kafir li ser dînê xwe rabûn heta belkî 50 sala pişt Atatürk 60 70 sala pişt Atatürk yardım neçûye memleketê me. Mesela Kurdistanê wir hep û rûlû ma ji bona xwe feqîr, xerab hemû çi wir mabûn. Çima çunki wir destek dane İslamê Wir alîkar nedane wan. Nema karîme cenaze nemazê xwe mêş bikin. Çunku hemû alima, medrese xera asê kirtin û kuştin. Ê tiştek nema bû. Diyanet rokê pişt rakirtina xîlafetê diyanet e. Diyanet ji bona muslimantiyê vêga. Diyanet ji bona me musliman de em behne dînê xwe hatiye çêkirtin. Diyanet Hatiye çêkirtin de em Musliman dîsa werine aslê dînê xwe bidine pey suneta peygamberê me. Diyanet Musliman İslam e. Alaqa diyanetê bi İslamê nîna. Tu şefqe, tu seriq bidê serê xwe û ra cuma bêje Allahu Ekber tu mêş bike. Ev ne İslam e. Muslimantî me tenê ev e. Muslimantî ne ev e. Diyanet îro xaîna Ê ku qarşi Muslimana hatiye kirtin ya herî mezin e. Atatürk, Kemalizm û Diyanet. Îro çilo însan kane bikevne camiyê Diyanetê de? Musliman Musliman e. Çilo Musliman Musliman e? Camî camî ye. Çawa camî camî ye? Ê ku camî camî bê, ê pîrek pîrek e. Ê xwe diya xwe re jî bizewice. Ê keça xwe re jî bizewice. Pîrek ne pîrek e. Camî ne camî ye. Allah Sûre Tewbe de dibêje camiyê mescid dirar hene û mescid teqva hene. Camiyê ê ku zerar didine Musliman hene û ê ser teqva hene. Ê zerar çi ne? Ê fitnê ne. Ê ku bejne ji bo na cumhuriyeta xwe, Atatürk, bayraqa xwe dua bikin. Ev nake camiyê mescid dirar in. Elî va nake şewitand. Va camiya xerat kir. Şu ev ne camî ne. Camî camî ye. Îmam îmam e. Zaten çunke em dane pey va însana. Me gote belkî ha ev nake. Zulum hat me got ev diyanet belkî wê arî me kin. Ev me Muslimana wil qasî dixapênin heta îro vê zulma xwe dewam dimeşênin. Dewam vê nake dimeşênin. Bewilo ev Kemalîzm û Atatürk qarşê Îslamê wil qasî nefret digirtin, wil qasî neyarê Îslam ê Allah û Peygamberê me Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam bûn, dixwastin hemû dînê Îslamê rakin. Maalesef îro hene Tirkî wilo jî xuya dikin. Ekseriyetê însana dînê Îslamê nizanin, maneya la ilahe illallah nizanin, eslê xwe, koka xwe ya Îslamê derketine. Îslam bûye örf û adet, işte piçik mêj û rojî, ama ji dînê Îslamê tiştik nemaye maalesef. Allah Quran de dibêje, وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ Kî pê tiştê ku Allah nazîl kirtiye hukum neke, ha ew nake. Kafirê rastî, işte kafirê bi rastî ha ew nake ne. Kemalîzm ne tek hukmê Allah rakirtin, ziddê duşmin ê Îslamê bûn, li qarşê Îslamê harb dikirtin, Muslimana dikuştin, tekke asê dikirtin, zulma ku hebû henekê xwe sixêfa peygamber û Allah dikirtin. Va însana Atatürk çilo kayê bêjî mînakê Musliman ne Musliman e asla yek vî zilamî red bike înkar bike tekfîr bike ji bona her Muslimana farz e çilo yek nikare bêje Fîrewn jî însankî baş belkî feqîr bû Musliman bû Fîrewn çilo taxût bû û kafir bû Atatürk jî kafir û taxûtan. Mezin Şeyhülislam Mustafa Sabri Efendi Şeyhülislamê Osmanî bû. Wextê pere hicret kir zaten wî civa kitaba yaz kirtiye. Dibêje got hinek rabê xilafetê rakin. Hicaba pîreka rakin. Heqê mîrasê li gora Îslamê rakin. Nîkah li gora Îslamê rake, telaq li gora Îslamê rake, îddeta wextê hevdu telaq bike Îslamê de rake. Wextê Îslam bi çar pîreka bi zewcê vê nake rake sax bike. Rabê bêhlê musman bêjê musman keçikê musman kare bi kafira bizewce. Rabin bêjina pîrekê tazî Ka nexweşanê bikin ev jî dînê me de çêdibe. Bîra febrîqa vekin. Rabin bêjna em nake dewlet û îslam jev dûr bûne layeklikayê dewlet nema bin kontrola dîn de ye. Ku rabin û bêjin sixêfa peygamberê me bikin, sixêfa dînê îslamê bikin. Rabin Piştî ku vê ayetê zanin, Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun, va ayetê Quranê zanin, hukma şerîata Allah rakin û qanûnê Îsvîçra bixine dewleta xwe de. Cezayê Îslamê hemûka rakin, cezana nû bidin. Mektebê medresê Îslamê rakin, alima bikujin, Quranê sax bikin. Va hemû çita bikin û peygamberê me sirêfa bikin. Herfê Quranê yesax bikin caiz e. Yek bêje vênak vanake musman Mustafa Sabî dibêje asla ne caiz e. Asla ne caiz e yek bêje vanake ev musman in. Êgo êgolo kirtina arî wa dikin arî wa kirtina ji bo na wa diştexilin didine pay wa raya xwe bidine wa Ew nake dikevine bin eynî hukmê de, ew ne musliman in, dînê îslamê derdikevin. Çimkî însankî kafir ê taxût ê ku Allah me re ferz kirtiye em red û înkar bikin, em bidine pey wan nake, em jî dibine murted û kafir. Meyzinin ev tarîxa Tirkî vêga weke min got zehf yanî ev kemalîzm dixine serê însana de, lakîn însan wikane îro rabin, Îro înternet çi heye hemû çene kitab hene hûn karin meyzên tarîxa ku ev însan dibêjine me maalesef yanî derew dikirtin ne rast e maalesef însan ema naxwazin vê nakê fehm bikin didine dîsa pey va tiştê çap ema dîsa dewleta Tirkî dîqat dike mesela weke me got ev kitaba pût adam yasax kirtin piştî di meha yasax kirtin Çimkî çima ya rastiya wê derkeve. Naxwazin însan ya rastî zanibin. Vêga ev ev Cumhuriyeta Tirkî dewleta Îslamê îşgal kirtiye. Tirkî Kurdistanê îro hatiye îşgal kirtin Cumhuriyeta Tirkî û Kemalîzm Ataturk. Ev nakî dewletke îşgal a. Ji bo name Musliman e dewlet ev Cumhuriyeta Tirkî Cumhuriyetke Ne rast e û em vê nakê esla qebûl nakin. Çimkî ev dewlet ke îşgal kirtine. Dewletê me musliman e îşgal kirtine, cumhuriyet kafirik hatiye û dibêje em vêga em ê dewleta xwe meşînin, vêga xaniyê te hebe hinek bikeve xaniyê te bêje ev xanî ya min e. Ew xanî ne ê wî ye. Çi qasî tê de bê ew xanî ne ê wê ye. Ji siba di siba înşallah ew wî xanî derkevin ew ê dîsa wê dewleta me de ew ê şerîatê. Em e gelek em musliman rabin nema bidine pay însanê çep. Taxûta, partî, bay va hemû însanê çep e û ne rastî ye. Gelek em rabin em musliman şiyar bin, bidine pey Allah û peygamberê me Muhammed Mustafa sallallahu aleyh ve sellem. Ku em vê nakê bikin, em musliman em bine yek. Ku ez pey vê partî herim, ew bidê pey wê partî, ew bidê pey wî de, ew bidê pey wê, wilo em musliman asla nabine yek. Em musliman vêga mesela kurdê me tên dibêjine Atatürk wî qasî zulm me Kurda kirtiye. Ma Musliman çişkî wilo dike? Atatürk zaten ne Musliman e. Musliman çişkî wilo nake, rast e. Bolo Atatürk ne Musliman e. Kemalîzm jî ne Musliman e. Îro mesela tên bi CHP pevre ne. Subhanallah, yani subhanallah bi rastî subhanallah dinya zaf acayib e. Em Musliman ji bo name em nadine ber partîke kesikê ji bo name zaf sivik e. Quran Kitaba me ye, anayasa me ye, qanûna me ye, serwerî hukimdarê me Allah e. Kitaba wî Quran e, önderê me, heyata xwe me li gora peygamberê me em ê meşênin û ne li gora kesî dî. Înşallah derza gorê em ê ser Kurd, Kurdistan. Û Kurdîtî em ê behs kin înşallah. Subhane Rabbike Rabbil Îzzeti Amma Yesifûn we selamun alel Murselîn we axiru da'wana enilhamdulillahî Rabbil Alemîn.